Gelê xwişk û bira silavê Xwedê li te we bin. Dê rojekê heke şaxê peşêmana heke şax peşêmana hat bana da şaxê hindeka çine ber esmana. Vêca derî vê nede beref beref vê çendê biçî hêşta te jiyana xwe ji dest nedayî. Çimkî kesek ji me nizanîtin dê kengî ecelê wî hêtin. Xwedê Teala dibêjitin ya eyyuhellezîne amenu tubu ilallahi tewbeten nasuha. Her wesa Ebu Musa el-Eş'arî Xwedê ji razî bin dibêjitin Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem got Inna Allah Teala yebsutu yedehu bil-leyli liyetube musi'en nehar ve yebsutu yedehu bil-nehari liyetube musi'el leyli hatta tatlu'a şemse min mexribiha. Anku Xwedê Teala destê xwe dirêj diket bo gunehkarê destê xwe bi şevê dirêj diket bo gunehkarê rojê û destê xwe rojê dirêj diket bo gunehkarê şevê heta roj ji rojavayê dihelêt. Anku delîvê tewbê berdewam yê teyn heta ku êdî roj ji rojavayê dihelêtin û êdî çi fayde nedetin. An jî heta ku mirov dimirîtin wextê mirov mir êdî fayde nadetin. Peşêmanî êdî fayde fayde kesê naketin. Gelî xwişk û bira ji nimetê tij hemiya mezintir ku Xwedê Teala li gel me kirî ku dergehê tewbê vekirî. Da ku bi dilê şikestî û bi rondik bi çavê mirovî ve berev Xwedê Teala biçîtin. Xwedê Teala dibêjitin Nebbi îbadî ennî enel gafûrur rehîm. Xwedê Teala dergehê xwe yê bo tobedara vekirî bi şev û roj. Dergehê wî yê vekirî ye. Û ev e pêxemberê me yê ku gunhê tu yê çûyî û yê hatî hemî dijê birî, dîsa jî dibêjitin Ya eyyuhennas tûbû ilallahi westexfiruhu fe innî etûbû ilallahi fil yewmî ma'ete merre. Dibêjitin gelî xelkî tewbe bikin berev Xwedê û îstîxfara bikin. Hindîkê ez im ez rojê sed cara daxwaza tewbê û îstîxfara dikim. Gelê xwîşk û bira hindî gun heya mezin bîtin. Efwa Xwedê mezintir e. Ji hizra xwe qenciya Xwedê Teala de bike li gel ew ê ku tobe diketin û li Xwedê Teala dizivirî te ve. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ser hindê dibêjitin, Et-taibu meni zenbi kemen la zenbe leh. Ew ê ku ji gunhê tewbe diketin wekî wî ye ew ê ku çi gunhe li ser nebin. Vêca bila mirov çi delîve ji destê xwe nedetin ku tewbe biketin. Bi taybetî eger Remezan ser mirovî de hat. Yanî firseteke mezin e bo tewbê yê ku bi diristahî yê rastgû bîtin li gel Rebbil Alemînî. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjin, Rexime enfu men edrekehu Remezan felem yuxfer leh. Anku xulî bi serî wer bîtin yê Remezan vê re bigehîtin û û ê ku hind neketin ku gunhê tû bêne xefrandinê. Em hemî xudan gunehîn û xudan kêmasî ne û kesek ji me yê masûm nîne û yê bêguneh nîne ji xeletiya. Bes pa her ew ew kesê ji me tobe diket û berev Xwedê Teala biçîtin û yê rondik kevne çavê tî ji tirsê di Xwedê de an jî ji tirsê tu gunhê de û peşêman bibîtin ew e mirovekê têgehiştî yê ku mesleheta xwe dizanîtin. Û dizanîtin ku zivrîn berev Xwedê ha ew e berjewendiya ji hemiya bi mafatir. Çimku dê rojek hêtin çi faydê wî nadetin ji dilekê paqiş yê ku bi Xwedê ve girêdayî bîtin. Ew çi dile yê yê paqiş eger bi Xwedê ve girêdayî nebîtin û emrêt Xwedê bi cih neînîtin. Hewrasa ya li ser milêt me hemû çika ku em we nekên gunehkariyê berdewam bîtin li ser gunha xwe. Lê bîrawî bînîn û şîreta lê bikeyn. Çimku hemî eyarê Ademî gunha diken, bes baştirîn gunehkar ew in ewêt ku tewbe diken. Anku fe kullu benî Ademîn xetta we xeyrul xettaîne tewabûn. Heke herek ji me xwe li birayê xwe, xwe li kes û karê xwe, xwe li cîranê xwe bikêne, bikêne xudan. Da civakê me çend paqij û bijîn bin. Û bi taybetî Remezanê teb'en firseteka geleka mezin e ku mirov ew ê dixafil hişyar ketin û cahêla fêr ketin û gunehkara hişyar ketin û ew ê sist pişidînîtin. Îja xwezîkê wî yê bi tewbeka rastgoyane ya sadiq berev Xwedê Teala bizivirîtin. Û şertê tewbê jî bi sonahî ne. Sê ne eger gunhek mirovî beramber Xwedê Teala kiribîtin. Şertê êkê ku mirov wê gunhê pêlîtin. Û şertê duê mirv peşêman bîtin ji dil. Û şertê sê hemî muhawele biketin wê gunhê nezivrî teve. Ji xwe eger mirvî gunhek beramber derheq êkî de kirbîtin an behsê êkî kirbîtin an malê wî xwarbîtin ku bûyî malê wî bizivrîn teve hindî mirv şêt an cîk ew kesê mirvî behsê wî kirbîtin li çend dîwaneke behsê wî başî biketin û dua bo wî biketin. Vêca merdan ya Xwedê Teala ya bê sinûr e, ya bê tuxîb e. Yanî heger hizret xwe bikîn ew ê ku tewbet ketin ji guneha ew gunehê wî dê hemî jê çin û Xwedê Teala dê we gunha hemiya bo wî kete xêr. Xwedê Teala di Quranê de dibêjtin Yubeddilu Allahu seyyiatihim hasenat. Dê Xwedê Teala gunhê wana bo wana kete xêr. Heger ji dil tewbe kir û ev şertê tewbê li def wî peyda bûn. Ji Xwedê Teala înşallah me hemiya bike te ji tewbedar e û berev Xwedê Teala bizivirîn û me hemiya bike te ehlê biheştê û me ji mirovê xirab dîr bêxîtin û miletê me pîdayet bînîtin. Ya Reb te şiyanê teyn tu miletê me hemiya pîdayet bînî. Ya Reb tu pîdayet bîne miletê me. Ya Reb tu gunehkarêt me hîdayet bîne û başêt me baştir lê bike û eqîda me paqij ke ya Reb ku em bi tenê bi te ve bihêne girêdan ya Erhemer Rahimîn. Wa sallallahu wa selleme ala Muhammedin wa ala alî Muhammed.